Ez Galiya Ca Azad ji Tirbespiyê me. Weke nerîna min ji vê dagirkeriya dewleta Tirk ku hat serê kaniyê di nehê cotmehê de. Di wê rojê de eynî çima Tirkiye nehê cotmehê wek bê dît ji xwe re munasib vê dagirkeriyê ser welatê me ser bajarê serê kaniyê bîne. Nehê cotmehê dema komploya ser serok Apo çêkirin, van dewletê navnetewî çend dewlet bûn alîker dema komplo ser serok çêbû. Di nehê cotmehê de jî eynî şerê Serêkaniyê dest pê kir. Şerê Serêkaniyê dagirkeriya piştî ku ku Qesedê DAIŞ têk bir, Li vê dekê DAIŞ girêdayî dewleta Tirk e. Dewleta Tirk dewleteke Osmanî ji bi hezarê sala Osmaniya xwe ser Kurda dimeşîne. Ev ne salek û du do em bê neh salê me em dema şoreşê de ne. Ev bi hezarê sala dewleta Osmanî li ser miletê Kurd dagirker dike. Dixwaze dewleta Kurd tune bike bi carekê re. Hem jî em karin bên wê wetê û çima dewleta Tirk dewleta Kurd xwazê tune bike. Dema nerê û dewleta Kurd dema ku bibin Kurd hemû bibin yek û fikr û felsefa Serok Apo jî hinekî yanî dîtin ku dewleta Kurdî çêbib wê pir xeterî ser dewleta Tirk hebe. Pir xeterî ser dewleta Tirk wê hebe. Li vê dekê dixwazin Kurda tune bikin. Şerê serê kaniyê kirin. Şerê serê kaniyê kirin bi top û teyara û her sîlehê xwe yê giran. Em ê bêjin wa û Qesedê ketin pêşberî hevdû de ema li vê dekê welatiyên sivîl Çi zembê wa ye? Welatiyê sivîl çi zarok bin, çi mirovê sivîl bin. Li vê de çi çekê giran hene pêk anîn. Ji deş top û teyara biqere ev sîlahê kîmyawî gi xeterî pir heye û muhereme duweliyan Dewleta Tirk li vê dekê pêk anî. Me dî ser Ukranî televîzyona jî laşê zaroka hatin şewitandin, sivîl pir hatin kuştin. Heta ew madê kîmayî fosforî pir te'deyê li heta li erdê li şînetî li hemû kesî dike weke dema li Iraqê Seddam li ser Kurda hat meşandin. Eynî ew madde dîsa pêk anîn. Mînak li ber çavê me ew zarokê Mihemed Gilaşî hemû tev dihat şewitandin qêrînê wî li erşê ezman sekinîn. Zarok xeynî wîna gelekî pir hatin şewitandin, erd hatin şewitandin, sivîl hatin kuştin. Ê li vê dekê em dibînin ti dewlet hemû bêdeng in, dewlet hemû bêdeng in, ti kes di heqê Kurda de Naştexilê. Hem Amerîka, hem Rûs, hem Ferensa, hem Almanya hemû bi hev re mişterik in dixwazin Kurda tune bikin. Li vê dekê em yanî Qesedê hemberî wa rabû. Yanî Qesedê bi ew jî çekê xwe tişta gijê tê li vê dekê kir. Çend carekî milet çûn çûn alîkar bin bi ve quwetê me yê Qesedê. Ji ber ku quwetê Qesedê li vê dekê sivîla dihimînin wa diparêzin. Sivîla diparêzin pir dixwazin misin dewleta Tirk yanî na nabe wela quwetê Qesedê ye ev her kesî dikeve ber wana heyva sor yek jî rojnamevan, îlamî her kesî gidire alîkarî mesela alîkariya sivîla bike wa îstihdaf dike wa dikujî. Di vê dekê dewleta Tirk dagirker e. Kî tê keve ber de? Kenaisê Siryaniya difecirîne. Zaroka dikuje. Rojnamevana dikuje. Heyva sor lijna tibî îstihdaf dike. Li vê dekê Tê çiwa tê ino her kesî gi here alîkariya miletê Kurd bike di riwana dikuje. Ev dixwaze gi dewleta Tirk tune bike. Li vir ya ku dewleta Tirk ew DAIŞ'ê heta jê ditirsin pir jin in. Pir. Hesaba jinê dikin. Çawa ev jinaye hemberî wa radibê. Ev çawa ev jin radije sîleh mesela insanekî Tirk ew DAIŞ dikuje. Li vê dekê pir hemberî jinê radibe. Ê jin jî li vê dem dibînin gi rola xwe pir standî ye di hemû aliya de û bi taybet di şer dijî dijmin de rola xwe standî ye. Em li vê dekê ban dewletê yekbûyî dikin û gereka ew jî di vê derbarê de biştexilê, ew jî bi rola xwe rabe. Ev jî vî însanî gi va vê dagirkeriya ser welatê me û ser sivîla dike, em dixwazin gi çareserîkê ji vî miletê re bibînin. Erdogan pir destê wî dirêj bûye, pir dagirkeriya wî ne pir dijwar bûye. Em dixwazin va dewletê yekbûyî gi di vê derbarê de biştexile û wana bisekinîne, em vê hêviyê dikin. Li vir jî cemî munezemata û muesesata yê yê mafê mirovan ew jî ji aliyê xwe de vê dagirkeriyê bisekinîne wê baş be di heqê va sivîla de di heqê zaroka de û em li pişta qeseda xwe ne, li pişta YPG û YPJ'ê ne û heya nuqta xwîna me hebe em ê hemû li dû welatê xwe bin. Em em heyfa Serêkaniyê û Efrîn jî em ji wan re nahêlin û bijî Serok Apo.